Qeyrana darayî ew kawdane yê xelk ji navê wê bêzar dibît û li dîv gotina desthilatdara qeyran nemaye û li dîv livîna bazarî jî qeyran ya berdewam e. Bazarê zêrîngira rawestiye û li dîv gotina zêrîngiran kirîna zêrî nemaye û bi tenê welatî zêrê xwe difiroşin. Bi Xwedê taban vê gavê zêrkirin geleka kêm bûy û ew jî harkarî tu yê jî te bidîne tindê diyar in yanî. Êkî ji hindê ew e ku vê gavê ew ê zêrî zêrê me yê kirîna zêrî eleqet geleka bi jin înanê ve heyî. Vê gavê jin înan geleka kêm bûy. Taban gelekê kuliya texerûcê dikin ji kuliya û ji medresa we be 3-4 salek ew teyînat nînin. Piştin ez neşim xwe bi xwe dankem îcar çawa dişnî jinê înim û jinê û xwe û jinê û biçîka bi xwe dankem. Bihayê zêrî bi rêjeyeka berçav bilind bûye û pitiriya xelkî zêrê xwe difiroşin. Zêrîngir jî dibêjin pare nemane di bazarî de ku zêr pê bihête kirîn. Xwedê pare sûkê de nîne, pare nayête sûkê de. Wextê pare neyête sûkê de xelk şol naket, ma çawa şol ket? Xelk parey şol ket. Wextê vê gavê miqawelat hebane, miqawelat ew pare tewzî bal ser benayî, ser necarî, ser hedadî, ser ewî diyê. Ew jî mecbûr bûn da ji nava eyalê dixwe înin, da pare bikevine lepa, da înin. Vê gavê hemî mane bê pare. Kes nîne. Ew ê meaşî werdigire jî newêrit bêjine ku Ne ku neyêt. Zanî çawa ev mesela zêrê û kirîn û firotinê û ev qeyrana yê çêbî ser Kurdistanê ser Iraqê hemiyê û ser dewletê alemê hemiyê exlebe vê gavê tesîratê cî û siyasî ew wextê çê dibin herba Amerîka û Îranê û ev tişte û lawaza ketiye navbeyna Iraqê û Îranê û ev muzaherate û ew diya gele tesîrê sîka me kir û sîka alemî jî kir. Zêr ji pêdiviyên lawekiye û qeyranê jî bi dirustî beroka xelkî bernedaye. Lew pitiriya xelkî zêrê xwe difiroşin. Beşek ji ber qazancekê zêde çunke biha bilind bûye. Beşeka dî ji ber destkurtiya xwe çunke çu di destî de nemaye. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan.